داوی إدريس أوستجي بو مجارمه لبطمانه يكي بسخليتا إدريس أوستدزي فنومنه لبطمانه بينرن عزيز أو بخوا عجينة چه دكو دفروش السر أم بجن زكاكا قلستاني إجا يكي بسخليتا وي دزك فيديو أخو فكر وبانجي دزكر إجا بحنوني قوتكو بسخليتا من بينه حتى صوز دا قوتكو هكا بسخليتا من بيني از تتشتكجي بتناكم بشتي فيها خافتناوي لسر انترنت فيديوهاوي بحزاران كس لتماشا كر. Sayın Hırsız Bey, bak sana sayın diyorum, saygı gösteriyorum. Allah rızası için benim bisikletimi getir. Keseki bisikleta wî dizî. Bi van gotinan li ber gerî, xwest bisikletê jê re bîne. Axaftina wî di internetê de deng veda. Rahmel gorap Xuda iştirazî be eteme destê tevkî te bisikletan bîne. Ew bisiklet dest û piyê min e. Li Batmanê hosteyê çîkê goşt, İdrîsekên cî bi vê vîdyoyê ji diz re got nikarim yeketin bikirim, ji kerema xwe bisikleta min bîne. Xuda iştirazî be eteme destê piyê te bisikletan bîne. Ji bo Xudê. Tamam kurban. Yani te bisikletan bir te çi serxiz. Teri froşi çak kuruşa. Çi bu gotiş xureyekê bikirim bahanen nikarim perên bitin haniyem tikirê de. İdris hosteyê diltenek soz da diz, ger bisikleta wî bîne lê tiştekî pê neke. Bisikletan bînî got eybikî deyne pişta min ez ê çavê xwe bikirim bikim te nedîtiye. Tamam kurban. Rahmel dê bavê te ji bîr nekî bisikletan bîne. İdris hosteyê nihal hêviyê ku diz lê were rehmê bisikleta wî jê re bîne.